Xatireke gelekî baş e, em bi tlaba we diezî bin. Yanî gelek alem heye zarokê xwe secnan li medresê û hinek şahidî wan nema gelbê te tewasîq û ewraq li cem wan nemane bo zarokê xwe bi ehlên ji bo sefê niha û ji bo bekeloriyê. Cibecihên emeliyat nedî weke bê diçine cem medrese nedî ên ji bo xatirê pelika bino ewraqa bi zewrê ji wan re bes fî sebîl êno zarokê wan e ji xwendinê nekevin. Taban di fetreka mentiqa me jî ji aliyê esarê dewlata ve jî gelekî biha bûwa. Gelek me'ad îstiqlaliya muwatin jî kirine. Esarê dewlata biha bûne bi şeklekî gelekî gelekî melhûz. Ehlî jî ji aliyekî dî ve jî ehl jî mesarîf gelekî zêde bûne. Ê ku zarokên xwe dişîne medresa bi riya trimbêla, bi riya otobîsa, stazê xisûsî, me'heda bi dewre Bi îtîbar minhac gelekî zehmet bûa, nema ehl dikarin dersa bidine zarokên xwe. Fe çi dikin? Staza digirin. Û staz jî teban bi sareke gelekî gelekî bihatê. Fe rastî ev fetreke gelekî baş a doxotat ser medreseyê çêbû. Teban mal hene meselen her malek ji me sê çar zarokî hene. Ey însan ji wan dakevê sûkê ji wan re tekalîfê medresê ke çante bin, mustezematê medresî bin. Her malek ji wana ku sê zarokî hebin kêmanî ji rajê 300 hezarî deynê bes mustezemat ji bo xatirê ku heta kitêb nemane yanî kitêb jî em diçin ji mekteba dikirin lano kitêb bi şekil am kêm bûne fe rastî mustezematê tilaba gelekî zêde bûne masarîfê wa gelekî zêde bûne û niha jî me got me got ino tilab heta nema diçine medresê medresê wa dûr in mecbûr in ehlê wana basa ji wa re bigirin. Trimbêla ji war bigirin û trimbêl jî mebalixa diçin û dewre jî gelekî biha bûne vê fetrê rastî staz jî rastî te'de gelekî tlaba kirine ji aliyê dewlata ve.